Heciyê Cindî, Hewarî, para dida, li Sîbîrê. Êvarê Annayê textekî bi gotina te amade kir, edî çi bibêjî ser tune bû. Goşt, kalbas, penêr û rûnê nivişt, totikên şîrîn, kanfêtên reng rengî, devê te ji çi bigeriya. Vexwarin jî anîbû, araq û şerav. Texte tije bû, lê tu were kesek nêzîk nedibû. Giş di xwe de ponijî bûn, mirov digot hema hêja ji ser mezelan hatine û di şînê de ne. Zarok Nûrê û Fêdiya jî ker bibûn. Bi tenê nav navan Vasya digiriya. Ew jî dê bi deqekê re dida kerkirinê. Egîd jî melûl bû. Bibû mîna wî mirovî yê ku ji baranê reviyabû. Cindî serê xwe berjêr kiribû. Kiribû nava destên xwe difikirî. Elî Axa di pencerê re derva dinihêrî. Bi tenê qanat bû wekî kêfa xwe neşkênandibû û car caran bi kebaniyê re xeber dida. Dikir ku Ûrisiya xwe bicêrbanda. Çika çiqasî Ûrisî dizane. Lê ji gişkan xirabtir ew halê jinikê bû. Ne ziman dizanibû ne edet. Zaf zor bû. Tiriş nedikir nêzîkî Egîd bibe. Tiştekî bibêjê, bibhê lê isa nedibû. Rebenê beşera xwe xweş kir, li qanat nihêrî û gotê, Kerem bikin ser nan. Qanat giliyê wê tercmeyê Elî Axa kir, ew ê te mirov digot ji xewê veciniqî. Demek ev bûka min e, wekî li ber min xeber dide, hey gidî dinyaya derewîn. Lê binêr em gîşne kî derê ha? Rengê Egîd hê xeybî. Nizanbû çi bigota. Qanat ku dît xêr boş e, xwe bi xwe re kursiyê xwe nêzîkî texte kir û çav li cindî kir wekî ew jî nêzîk bibe. Elî Axa ji cê xwe nelepitî. Egîd dengê xwe nekir. Annayê jî nemerdî nekir, hat li rex texte rûnişt. Kir ku mêvanan îkram bike û bi xwe jî parîkek nan bir ber bi devê xwe. Wê ku esa kir cindî ji nişkê ve veciniqî û di cihê xwe de sar ma. Jinikê tê derxist û bê hemdê wê ew pariyê di destê wê de ket û pişîkê revand. Anna jî bi xwe silikî û bi destê xwe re got, Anna Kardaşova, bibaxşîne! Li cem me edet nîne wekî kulfet li cem mêran nan bixwe. A, anay dengê xwe dirêj kir. Lê li cem me tiştê isa tune. Çawa dikarin bê kulfet nan bixwin? Qe tiştê isa dibe? Bibaxşînin. Kire pistepist li aliyê Egîtê nîvmirî nêhirî û ji texteyên tijî bi şûn de vekişiya. Ew yek bi cindî xweş hat û dîsa nêzîkî texte bû. Kir ku goşt hilde bixwe. Gava ku çîtîkek hilda bixwe, destî wî ricifî û dîna xwe da qanat, kere ker gotê. Kurab! Ev çi goşt e? Min goştê aha li aliyê me nediye. Qanat jî lê mêze kir û qayîm zimanê xwe gest. Pey! Wî di dilê xwe de got, Dibe ev goştê xinzîr be û tevîhevbûyî pirs da bûkê. Ana Kardaşeva wî got, Ev goştê çi ye? Wî bi tiliya xwe dûr ve nîşan da. Qe wê goştê çi be? Jinika dilsax gotê, Goştê xinzîr e. Kerem bikin bixwin, xweş e. Wê ku esa got qanat edî reng da reng stand. Ew çi nenere ne? Wî di dilê xwe de got û li cindiyê ecêbmayî nihêrî. Goştê xinzîr e, gotê da. Wî ku esa got, cî bi cî ew çîtî ji destê cindî ket. Rabû û bi ber bi desteşoyê lezand û qijikî îcar çawa destê xwe bi sabûnê dişo her Xwedê bizanbe. Ana bû kever, di cê xwe de sekinîbû. Nizanbû çi bigota. Wê bi xwe îkrameka mezin kiribû, lê niha ew çi ecêban dikin? Tu serederî tê dernexist. Ecêba wiha? Qanat kete tefekuriya wê û xebereka kinêzayî gotê, Ana Kardaşiva, em hînî vî goştî nebûne. Li cem me naxwin. Ji kerema xwe hilde. Ê bira li ser texte bimîne. Hûn kerem bikin nanê xwe bixwin. Hilde! Egîd ji nişkê ve bi dengekî ne ewqas bihêrs, ne ewqas delalî gotê. Ana nêzîkî texte bû ku hilde. De kerem bikin, vexwin. Çawa ye, niha yê me bûna gişk vexwaribûn. Vê jî hilde. Qanat jî hêvî kir. Li cem me edet nîne ku em vexwin. Çay hebe, çay bînin. Lê Îvan Îvanovîç qet tişt ji min re negotiye. Wê navê mêrê xal da. Bibaxşînin. Wê got. Ez ê niha çayê bînim û kereker her çar butulgên li wê derê bi destê xwe re hilda û bir. Tiştek nake, qanat caba wê da. De wexta ku Îvan Îvanovîç hate li vir, nexwest bibêje sirgûnkirî. Hê cihal bû. Rabûn rûniştandina me qey jê bîr kiriye. Zirar tune xwişka min. Egîd jî ana jî bi wê xeberê dilê wan baristan bû. Rabûn wekî ciyan daynin. Anayê nivîn anîn, cihê Elî Axa li ser textê jorîn danîn, lê yên herdên din jî jêrê. Dewextê razanê bû. Egîd cihê her kesî nîşan dayê wekî razên. Elî Axa jî rabû nêzîkî cihê xwe bû. Adyaleka bi rengê şîn li ser doşekê dît. Edî destê xwe nedayê. Li çavên birê nihêrî gotê. Xwedê mala te xirav bike, ocaxê te kor be, bes nîne tu welgeriyayî, niha jî dixwazî me welgerînî. Ev çi ecêb e tînî serê me? Çi biye bira qurbana te be, çi dixwazî? Birê zûz kava pirs dayê. Ew qas aqilê te nabire wekê em mêrên êzdî kincên şîn li xan nakin, nivînên şîn navêjine ser xwe. Lê nanêrî wê çi avîtiye ser vî cî? Te em kirin şilet, malxiravo, dûrî bira û pizmaman. Egîd edî neçû ji anayê re tişt negot. Ew adyal kere ker bir li dewsa wê yeka gewir anî. A ji wê re çi bibêjim? Birayê mezin gotê. De niha here razê çika heta sibê Xwedêyî çi bike, here. Û kete nava cî û nivînan. Lê razana çi, xewa çi? Temamiya şevê ew veqepiçî ser vê kêlekê ser wê kêlekê. Xewa wî reviya bû, nedikete çavan û fikrên wî perwez dida xwe dihate heyl û dîgora axê. Lê xelqê çi ji min re bibêje? Lê okîsê çi bibêje? Kê tiştê a di darê dinyayê de bîstiye, dîtiye? Birayê min welgeriyaye. Lê zarokên wî? Ew jî, ew jî. Û kire axîn, kire waxîn, her çar kulmek xûn hilşiyan nava dilê wî. Kir ku rabe here ecêbekî bîne serê jinikê û zarokê wê. Lê nedibû. Meriv bûn. Ceger bû. Birayê wî jê re çi bigota? Qe tiştê isa dibe? Na, kir ku rabe kincên xwe bike bireve. Lê bi ku da? Kir ku xwe bikuje. Lê reş şîrîn bû. Nehîşt û tu rê heta sibê xwe re nedît. Çav lê werimîn xew li serî ket. Serê wî êşiya û bi xwe jî nizanbû çika bi çawa xew re çû. Û gava ku sibetir li heftê du miletî xêr vebû. Li Wan û welatê Sîbîrê jî vebû. Cindî û qanat jî xwe re rind raza bûn. Evên te rabûn serçavê xwe can kirin, ebabetê xwedanê xwe bûn, teşkiya xwe vê carê têr xwarin û li hêviya axê man. Vê carê cindî benikek ji bêrîka xwe derxist, li gireyên wê nihêrî û got. Ev kondereyên mircana min e. Ev laçika pîrikê ev. Li her girêkî navek lê dikir. Lê di sê girê man nikaribû nav lê bikira. Ne dihate bîrê. Wê demê Egît Axa ji ber dikanê vegeriya, hate cem wan, beneke di destê cindî de dît û gotê. Xwedê xêr bike, ev çi teba ye? Gotê ji malê re hirmûran bikirim. Niha jî bo her tiştî min weke sî gireyî li vî benî daye. Wekî ji bîra min neçin, lê kavla kavil dîsa çend tişt ji bîra min çûne. Ê Xwedê mala te ava bike Egîd gotê. Ka ji min re bibêje ez binivîsim, wekî edî ji bîra te neçe. Ji çi re tu nivîsarê dizanî? Lê çawa edî herfan jî nas dikim. Egîd bi kubarî cava wî da. Oho cindî gotê. Demek tu lab ji dîn û donê xwe derketî edî. Niha Elî Axa bi wê yekê jî bihese wê çawa be? Depake te ji min re got, Egîd gotê. Wekî isa ye, mebêjê, bira ber xam mekeve. Lê niha li van girêfûtkan binêre û ji min re bibêje wekî kereker binivîsim. Û cindî dîsa dest pê kir. Ev kondireyên mircana min e, ev laçika pîrika min, ev. Wî çeko got, Egît yeko yeko bi zimanê ûrisî nivîsî û rabû piya. Xwedê mala te ava bike, wî got. Dewleta Xwedê li serê te, li yê kurapê te, çi bibêjî di dikana min de heye. Ez ê we esa bi pêşkêş bikim, wekî hûn bi baran bibin. Denha te û qanatê bira bi fêcayê xwe re herin li nava şeher bigerin, heta ku Eliyê bira ji xewa sibê radibe. Mala min şewitî, heta berbangê xew neketiye çavên wî jî. Hema isa ax û waxa wî bû. Welgerandina ser kêlekê û piştê. Her tişt famdarî bû. Fêdiya wekî idî jê re digotin Fêrîk her di bixara hildan û berê xwe dane dikanê li nava bajêr. Hema wî çaxî jî Elî çavên xwe vekir. Dîna xwe da dor û berê xwe û her tişt hate bîrê. Di mala birê de bû. Lê birayê çi? Du bira du rê. Xwe bi xwe re fikirî. Hizingek da xwe kir ku rabe. Egîd jî hate hundir û sibexêrî dayê. Elî bi serê poz silava wî wegirt, dîsa di pencerê re derva nêhirî. Birê culhet kir nêzîk bû û destê xwe bi stî wî re bir. Elî axa kir ku jê dûr bikeve, lê heba birê nehîşt. Vê demê esa xweş di hemêza birayê di xerîbî sirgûniyê de dizanî çawa bû nayê gotin û ew ê lazekî berê bi hêrs weke firtoneyekî niha bû berxek ji berxên Xwedê. Dilê wî tenik bû ancax hêsirên xwe zeft kir. Wegeriya eniya wî têr maç kir. Axir te ji çi re aha kir? Ji çi re? Wî bi kelogirî gotê. Ji çi re navê mala me dinyayê xist? Lê xelqê ji me re çi bibêje, Egîtê bira? Axir wê çi bibêje me? Axir hezar dost û dijminên me hene. Nê axir serê Êzdîxanê binê Êzdîxanê me pêda pêda nas dikin. Wê çi bibêjin? Wê bibêjin wekî birayê wî çû şilat stand. Welgeriya, ax bira, bira. Egîd jî dilê wî tije bibû. Zar û zimanê wî te digot hatiye girêdan û li ber birê nikaribû xeber da. Paşê heşê xwe berevî ser ev dikir û bi dilekî birîndar ev giliyê hanê da destê birê. Elî! Ez bi qurbana birayê xwe, wî digot. Axir dengê te ji cihên germ tê. Axir tu dizanî her tişt isa pak bûye. Em di tê de û ez bi dilê xwe zewicî me. Te ya xwe got, de niha bibe ya min û hêja min gunekar bike. Rûreşî dikeve ortê lê ez çawa bikim, çawa? Û bû îske îska wî. Elî Axa dît wekî aha nabe. Hêja serê birê kire nava destên xwe, hemêz kir, hez kir, bi ser de kelogirî bû. Bira can, Egîd digotê, te tirê ez bi hemdê xwe zewicî me. Em birçî bûn, di nava spiyan de hemidîn. Hesreta me parî nanê reş, birçî diman, kinc li me tune bûn. Hema ji wê yekê jî di vê kavila kavil de hezaran dimirin. Etoyê qijik jî mir û ez bedhal nexweş ketim. Gava ku bi ser heşê xwe de hatim, min xwe di vê malê de dît. Anayê ji meriva hêvî kiribûn, ez biribûm mala xwe. Doxtor anîbû ser min, ez bi nan û av kiribûm. Ji çi re wê ji berê de tu nas dikirî? Elî jê pirsî. Erê lê mêrê wê dihate cem me di madana zêr de dixebitî. Navê wî Lîtkîn e. Dihat em didîtin û ez nas dikirim. Paşê edê ez serê te neyşînim ew çawa bû ew û mêr ji hevdu dûr ketin. Îcar gava ku tê cem me lê dinihêre ez î bedhal im. Li min dibe xayî û tîne mala xwe. Emir jî bi min re. Wextekî şûnda ez bi ser hemdê xwe de hatim. Ji mirinê vegeriyam. Dêmelê Xwedê ez xilas kirim. Hûnê dûr, erdî dûr, ezmanî dûr. Wele vê evda Xwedê wekî ez aha xilas kirim. Bi nan kirime, bi av kirime. Bizanbin ez ji wê bi dûr nakevim. Paşê wê ez birim bal qesab Qaçalov. Li wê derê ez kirim ser xebata postan û niha jî bi saya wî mêrikî, ew jî kurapê wê ye, bi saya wî û vê jinikê ez bûme dukandar, xayî hebûm. De destê min ji erd û ezman hatibû birîn. Min ê çi bizanbiya hûn ê rojekî bên li vir min bibînin. Kê ev der texmîn dikir? Edî rûreşî jî dikeve ortê. Dikujî jî tu dizanî, Bira can, dihêlî jî tu dizanî, bira can. Min hev yek kir, niha jî tu çawa birayê min î mezin, ez tême destê te, lingê te, wekî bibaxşînî. Min kiriye tu neke, bira, bira. Elî Axa nigê wî ketibû soleka teng. Ne ew bû bigota berde, ne ew bû bigota bihêle, ne ew bû destê xwe ji birayê xwe bikişîne, ne ew bû bima li vir. Birê Qayîm bi destê wî girtibû dabû ser dilê xwe û her carê lêvên xwe nêzîk dikir, tilî û pêçên wî maç dikir, têr nedibû. Vê gavê cindî û qanat hatin hundir, Fêrîk jî bi wan re. Gede ku her du dîtin, xwe avîte pêsîra Elî Axa gotê. Dya dya, dya dya, Amîr bi ku de çû? Elî Axa bê hemdê xwe ew girt û têr maç kir. Kur çi dixwaze bibêje? Wî ji birê pirsî. Dibêje xalê Emir bi ku de çû? Emirê çi? Emirê Simo. Îjar? Îcar wî ji Emir gelekî hez dikir. Niha ew çûye, mikuriyê wî dike, lema dibêje bi ku de çû. Wey tu birayê min kiribî, wey tu ezîzê min bî. Apê dîsa gotê û bi hembêza xwe ve ew guhaşt. Xûne dikişîne. Qanat bi dengekî seherkirinê gotê. Belê qanatê min, Elî got. Xûna min dîsa li ser wî dikele. Meriv dizane ji nava cegera min derketiye û vegeriya aliyê birê. Na, em te bi xwe re nabin. Egît xavîte ser dest û piyên birê. Ne şayî şayî bû, ne girî girî bû. Di wê heleberê de te digot qasekê jiyanê pejmûrde bû. Sekinî. Heciyê Cindî.